Dema we xweş bê zarok û bînerên hêja ji bernameya Xalxalok em pêşberî we ne bi xelekeke nû ez û hevalên xwe yê biçûk. Bîner û zarokên hêja werin em ê bi hev re hînî elfebeya kurdî bibin. Ne tenê elfebe, her roha hejmar, çalakî, çîrok û hin stiranên xweş û geş. Destpêkê em ê stirana xwe a tîpa bêjin yan jî em jêr dibêjin a elfebeya kurdî. Temam? Tamam. A B C Ç D E I F G H I I J K L M N O P Q R S Ş T I U V W X Y Z Her bijî zarokên xweşik û hêja. Kî dizan bê tîpa me beriyan ha çi bû? Me. Tîpa me beriyan ha. Me. Me masî. Her bijî. Me masî bû. Tîpa me beriyan ha çi bû? Me masî. Û ji xeynê masî me tiştekî di jî gotibû. Me. Çi? Me mişk. Me meyada. Me meyada jî çêdibû, me mişk jî çêdibi. Çek û kurj lewendire. Meyada kî? Cawî. Cawî û cawî çî te ye? Pîrka min e. Cawî pîrka te ye? Ê tamam. Kî dizan bê ev çi ye? Nan. Nan. Ev nan e? E. Ev çi ye? Mirov taştêr dixwe. Mirov taştêr dixwe û çî dijî? Firavînê? Firavîn û şîvê jî. Şîvê jî. Ev nan e. Ev çi ye? Ev nan e. Dema ku mirov dibêje nan, dengê kîja tîpê tê guhê min? Ne, her bijî ne. Ka bêjin ne. Ne nan. Ne nan. Ne nan. Ne nan. Ne nan. Ne nan. Kî dizane bê ev çi ye? Nok. Nok. Em ê binerin bê ev çi ye. Ev çi ye? Nok. Ev nok e. Dema ku em dibêjin nok. Nazê, dema ku em dibêjin nok, dengê kîja tîpê tê guhê min? Ne, her bijî. Ne nok. Ne nok. Ne nok. Ne nok. Ne nok. Ne nok. Tiştekî din. Kî dizan bê ev çi ye? Nîsk. Ne Ev çi ye? nîsk. Ne nîsk. Ê şorbeyê. Ê şorbeyê. Ev ne nîsk. Ne nîsk. Dema ku em dibêjin nîsk, dengê kîja tîpê tê guhê min? Ne. Ne, her bijî çep ku xurc lewendire. Ne nîsk. Ne nok. Ne Nan. Hejmarek li cem me heye bi tîpe ne dest pê dike. Neh. Ev çi ye? Ne. Neh. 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 Ne neh. Ne neh. Ne neh. Ne neh. Dema ku mirov dibêje neh dengê çi tîpê tê guhê min dest pê kê? Ne. Ne her bijî. Ne. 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 Wê kî peyvekê bide min? Got tîpe ne dest pê dike. Ne nojdar. Ne nojdar. Nojdar kî ye? Nojdar. A, hevala te ye? E. Hevala wî nayê. Tu jê hez dike? E. Tamam. Cevkek xwe cêre. Wê kî di peyvekê bide min? Bêj. Ne. Ne. Kî? Ew wî got nojdar tê bê çi? Em herin vê di heya bê bîra te. Tamam. Tîpe ne. Wê kî pey çi? Nûr. Nûr kî ye? Nojdar. Ne, Nûr heye û Nojdar heye. Nûr jî hevala te ye. Tamam çepkek xurt jî heyat jî wê kî peyvekê de bide me? Bêj. Ne naz. Ne naz. Ne naz tîpe ne dest pê dike her bijî. Niha me navê tîpê nas kir. Em ê li çi binerin? Teşeyê wê. Em ê li teşeyê wê binerin bê çawa em dinîvisînin. Ev A mezin e û ev a biçûk e. Ev a mezin e û ev a biçûk e. Kam ê binerin bê em çawa dinîvisînin. Em xêzkekê rast. Çêdikin. Em dirin jor. Dadikevin jêr. Dîsa dirin jor. Xêzkekê dirin jor. Dadikevin jêr. Dirin jor. Wilo? Ev tîpa mezin. Ev tîpa çi ye? Mezin. A mezin. A biçûk jî heye lê jê cuda ye. Hem biçûk e û hem teşeyê wê jî ne wek ya mezin e. Em çawa dinivîsînin? Em xêzkekê rast wek hejmara yek çêdikin û dûra em hebekî xwar dikin û dîsa dadikevin jêr. Temam? Û kopalê kalo. A wek kopalê kaloyî em dadikevin jêr. Em ê bi tiliyên xwe destê xwe di ser bibin. Ka keçika min? Xêzkekê rast. Xêzkekê rast. Ev a mezin e biçûk e? A mezin. A mezin kamê vê jî çêkin? Xêzkek rast. Her bijî. Wek kopalê kalo. Her bijî ji te re. Ka tu jî çêk bintî? Xêzkek rast. Têxin jêr. Xêzkek rast. Her bijî. Na eweya îca ez jor dakevin jêr. Her bijî. Xêzkek rast wek kapo. Kîja a biçûk e û kîjan a mezin e? Ev a mezin û ev a biçûk. Wey her bijî ji te re. Em ê bên ba lewend û alan. Kanî bi tiliyê xwe yê xweşik di ser re bi. Ev tîpe na a mezin e. Em ê dest pê bikin vê na binivîsîn. De yella. Lawkê me em ê li gorî wa herin. Em ê çawa bikin destpêkê avayê deqekê? Ah wilo ye. Belê. Her jor. Ew a mezin e. Kamî a biçûk binivîsînin? Her bijî. Û ev wek çi ye? Û kupalê karo. Kîjan ya mezin e û kîjan a biçûk e? Ev a mezin e, ev a biçûk e. Wey her bijî ji te re. Ka tu jî lawkê min? Em ê xişkekê derxin jor. Her bijî. Û dakevin jêr. Her bijî. Herin jor. Tamam. A biçûk jî çi? Xişkekê daxin jêr. Belê. Û wek kopalê kalo. Kîjan biçûk û kîjan mezin e? Ev mezin e, ev biçûk e. Her bijî ji te re. Çepkik xwir ji we gişar e. Kamê bê bi tiliyê xwe li jor jî çêkin. Em çawa dinivîsînin? Yela. Em ê hildin jor, dakevin jêr, hildin jor. Em ê a biçûk çêkin. Xêzkekê rast û wek kopalê pîrê. Ê pîrê ya ê kalo? Ê kalo. Ê kalo. Lewend go ê kalo û min jî min go ê pîrê. Ka em ê bên vê dekê. Ka em ê bên vê dekê. Ev heme Tîpê gome beriyan ha birine. Na werin cem min, werin cem min bizîvir, bizîvir, bizîvir. Temam em ê giş li vê dekê bin. Na? Ev giş tîpê gome beriyan ha birine. Lê tîpa îro me çi birbû? Ne. Temam. Ka bizîvirin, bizîvirin, bizîvirin. Bizîvirin, bizîvirin wilo bidin dû hev û bizîvirin. Heya gi min got tîpe ne winê rajênê. Temam. Bizîvirin, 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 bizîvirin. Kanî tîpe ne. Kê ra hiştê? Kê? Çepkik xur ji alan re. Tu çepkik xur ji alan re. Ka wer alan wer cem cem. Ev çi tîp bû? Ne. Ne. Peyva li ser? Ne nojdar. Ne nojdar. Her bijî bi te û nojdar. Yalla. Ka me vegerin cê xwe. Piştî ku me navê wê nas kir û teşeyê wê rast kir, ez ê macûnê bidim we, hûn ê tîpe ne a mezin û a biçûk hûn ê çêkin. Temam? Bîner û zarokên hêja heta ku zarokên me karê xwe sererast bikin, me ji we re du dosye amade kiriye derbarê şîr. Em şîr ji ku derê distînin, em dikarin ji şîr çi çêbikin? Çi sûda wê li ser bedena mirovan heye, çi vêtamîn û mîneral tê de hene? Piştre em ê derbasî kolanan bibin, hin pirsan derbarî şîr ji zarokan bikin. Ew jê hez dikin yan na? Hevalno, me mast û peynirê nas kir û em fêr bûn ev her du jî ji şîrê çêdibin. Îro jî em şîrê nas bikin. Şîr vexwarinek spî ye ku ajalên wekî çêlek, mî û bizin didin. Di nav xwarin û vexwarinan de şîr xwedî cihek girîng e. Gelek gelek baş e ji bo tenduristiya me û gelek bi tam e jî. Me got ajal şîr didin, lê dayik jî şîr didin pitikin xwe. Ango em hemû jî bi hatina xwe ya jiyanê fêrî şîrê bûn. Lê dema em mezin dibin şîrê em vedixwin gelek car şîrê çêleka ye. Lê şîr destpêkê tê germkirin da ku bakteriyên di nav de tine bibin û em pê nexweş nekevin. Şîr ji bo mezin û bihêzbûna me gelek girîng e. Kalsiyuma di nav de û proteînê di nav şîrê de hêz didin hestû û diranên me. Vîtamînên B du, B 12 di nav şîrê de ji bo me girîng in. Zeyt û şekirê di nav şîrê de jî hêz didin me. Me beriya niha jî nas kir, ji şîrê, mast, peynir, nivîşt û krema tê çêkirin. Lê hinek ji me nikarin xwarinin bi şîr bixwin ji ber şekira di nav şîrê de jê re laktoz tê gotin. Lê em şîrê dikarin bi tena serê xwe an bi kakao jî vexwin. Dîsa şîrê bi fêkiyên wekî mûz û tûfiringiyan gelek xweş e. Gelo tu bi çi şêwazî ji şîrê hez dikî? Navê min Yûsif e, temenê min deh e. Ez refê çaran me, nasiya me. Şîr, şîr penêr jî çêdibe. Hal mal som tê de. Şîr dibe libnê, dibe mast, dibe dibe penêr, dibe cibnê. Dikevin nav gato, dikevin nav kêk di. Jê hez dike. Vexwim, vexwim. Şîr ka şotê de heye. Ez ê ez dikim. Lewnê şîr spî ye, canê me re wan gişî baş e. Wekî din me re sihî dike, me re wî dike penêr ev mast wekî din. Kir helawê jî. Merem jina wan dikirin merem merem wan berra na pincara di pincar dixwe. Merem wan tîn malê merem wan doşî şî. Navê min Silêman e, ez sefê çara me, ez emrê min deh e. Şîr me me qelew dike, ev nav kuleka wan ê çêleka wan. Çêleka tê û kuleka tê. Ê kuleka qubata me çêdike. Ê çêleka hîn venexwariye. Me şekir dixêyê. Şorbeşîr çêdibe ev. Navê min Şoreş e. Emrê min yek. Emrê min hefte. Ez refê ewil im. Şîr me bizina dibe, me lewan dibe pincar dixwin, me wan tîne me wan didoşe şîr dibe. Dibe mav, dibe penêr, dibe rûnê erebî, dibe şorbeşîr, dibe bûza şîr. Navê min Salih e, ez emrê min 12 ye, ez sefa şeşan. Vîtamîn B 12 di şîr de ye û tenduristiyeke di laşê me. Ji bo tenduristiya me baş be. Heta ez nexwim ez qehwê veranad. Ez wira şîr hez nakim. Navê min Ebdulqadir e. Emrê min deh, temenê min deh. Sirefê siyan e. Şîrî wek mast mast wan e. Hêsirê çavên min dibarî wek barana buharê Agir û mij êş û elen li ser me da dibarê Hêsirê çavên min dibarî wek barana buharê Agir û mij êş û elen li ser me da dibarê Mij wer negot bawer nekin dijminek gurê harê Mij wer negot bawer nekin dijminek Gurê harê Dîlan Dîlan wey Dîlan e sebra dila Dîlan Dîlan wey Dîlan e sebra dila Bijî Kurd û Kurdistan. Bîner û zarokên hêja piştî ku me li her du dosyê xwe temaşe kir, niha me vegerin nav zarokên xwe bê çawa karê xwe sererast kirine û tîpe ne bi macûnê çêkirine. Kê bi dawî kiriye? We gişa her bijî çepke xurc we tevare. We çi tîp çêkirî? Ne. Me got çi tîpa peyvê ser tîpa ne hebûn? Ne nan. Ne nok. Ne nîsk. Ne ne. Ne. Ne her bijî ji were. We pir xweşik çêkirî. Ka em ê rabin strana xwe bêjin? Yala. Em rabin ser xwe. Yek, du, sê. Bêfir bêfir wa çûko ez jî wek te pir biçûk im. Bêfir bêfir wa çûko ez jî wek te pir biçûk im. Ji dê û bavê xwe hez dikim, ji mamostê xwe fêr dikim. Ji dê û bavê xwe hez dikim, ji mamostê xwe fêr dikim. Bêfir bêfir. Bêfir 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 wa çûko Gotê dê fêrê ezmana ez jî dê çim dibistana Gotê dê fêrê ezmana ez jî dê çim dibistana Lê fêrê dibim zimanê xwe lê dîroka xwe nas dikim Lê fêrê dibim zimanê xwe Lê dîroka xwe nas dikim Bêfêr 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 wa çûko her bijî. Zarok û bînerên hêja Piştî vê strana xweş em gihiştên dawiya xeleka xwe. Heta xelekeke nû bi wane û çalakî û strana nû win bimînin di xêr û xweşiyê de.